از پر فره و گشم به تێگینن پرخۆشم ببەر هەمان گەرانم لە جیهانێ دیارم توجار خۆ بناس نادم ez pirtûka Kurdanım. Pendên zeredeşt bi min guheran rewşa cîhan li nav ramanên pir çewt İbrahîm kir ber xudan serokên bi rêyên rast biserxist dîrûka min bû çi îr û windabim ez pirtûka jiyanım ji dest kesên de xesli dûriyê pena berim ji bo min nebînin Kurd ji jîna wan valabim 10,000 çermengayan bû nivîsan rûpel bûn peyvên bêr û garîsî tê de şîrûve bûbûn tevî nîgarên duzan li şanên ol û dûzan bi kesk û stûr pênûsim roniyê dişûpînim min aştî da cîhanê bi aşîtan gerandim rûxandin şûpeyên min di Diclê de nûqandim ta windabim ji Kurdan pir dûr bim ji jiyana wan yên paşver û nezan bibin mîna kûleyan yan bi pêlên nûjen re belav bin li her deran ta niha ben de warim diya zanistê ezim ji rûjgarên kevnarim kele pûra çiyanim bibim dîlê dijminan her dem talan bûyîbim nifşên min bibin biyan bibin karguzarên wan levparvekên tovên min ji hemû parzemînan min tê xinşûn û wargeh ên xudanên sermiyan lê ji bîr dikin Kurdim axa Kurdî meyandim ez ber dam giyanê xwe di rehan re gerandim xwedî şikeft û koşk bûm niha xwedî şaranim Kurdin û vegerin li min di himbêza min de bin vegerînin jîna min vînê biçînin ba min dema hûn dihêlin min dimirînin şewqa min ez tim zindî û xweşim li vê kadê neşaşim bi rêzik û yasa me bi zimanekî başim mîtanî û mîxî bûm bi çarzara vayanim min bihurtin pir dewran ve dîtin sterken ezman bi xwendina gera wan ji xwe re kirin nîşan li gûr wan çêkirin meh ta bûn bingeha salan divên ez vemrandî bim na ez ê vê ketî bim di destê mirovahiyê de her dem çiraxim ezim çeka şûreşan bû evînê maldan kim îr û nabim bêşiyan li benda hindikên wan ewşawiyên nehişmend di dizin ku neya min ezim bergîna giran li dîrûkê pehlewan bi hêvî ez dibêjim ew ku karesin ezim rêya rizgariyê me ji rastiyê re warim lewre liba neyaran bi zûrê giriftarim heger hûn miletê min li pey min têk û şer bin ji min re xebatkar bin hilînin dîroka min mafir ku hûn hişyar bin dê bibînin jîna min bi tenahiyê zûrim ez bi rûpelên sûrim tim bi peyvên dilsûjim bê hevalim bê dûstim li nav gelên nûjenim bi hewl li we digerim